Ciwanên me temaşevanên hêja ku weke koçber, weke penaber bi zor û zehmetiyên gelekî mezin çûbûna Almanya edî hêdî hêdî tevlî wê civakê dibin, tevlî civaka Alman dibin û ew ku berê koçber bûn niha alîkariya koçberan dikin, alîkariya penaberan dikin, şêwirmendiya wan dikin yanî hesab bikin ji xwe re. Yek weke koçber biçe li dawiyê alîkariya koçberan bike. Tiştekî baş e yanî. Rengekî ji rengên serkeftinê ye. Xesan Îbrahîm yek ji wan gêncan e ku li tenişt karê xwe diçe nava malbatên penaber û ji wan re dibe alîkar weke ku hûn di van dîmenan de dibînin. Xesan dibêje dema ku ew nû çûbû Almanya gelek kesan alîkariya wî dikirin. Ew gelekî kêfxweş dibû. Niha jî ew bi kêfxweşî alîkariya wan koçberan dike. Xesan Îbrahîm şêwirmendê karûbarên penaberan ji Almanya ji bajarê Landsberg li gel min e. Xesan bi xêr hatî. Tu koçber bûyî. Tu kîjan salê çi salê çûyî Almanya? Ez mamosta di sala 2016 de di destpêka 2016 de ez giham Almanya. Aha. Baş e dema tu çûyî Almanya Xesan, zehmetiyên destpêkê yên ku te dikişandin çi bûn? Bi rastî mamosta zehmetî pir bûn di dema ku em hatî de di sala 2016 de Zimanekî nû bû li me, bajarekî nû bû li me, me kesek lê nas nedikir. Zehmetî gelek hebûn ta ku em întegrasyonê di vî di vî miletî de bikin. Me gelek zehmetî dîtin. Baş e, te ew zehmetî çawa derbas kirin? Bi rastî wek ku meselekî elmanî heye dibêje dibe wextê ku tu gelkî neteebê tu tiştekî tu nagihê de. Em bi rastî em gelekî teebîn me gelekî xwend me ew alîkariya ku ji me re hate destpêkirin di destpêkê de ya ku dayî me me ew nakê îstiglal kir me xwe da pêş me xwend Me gavê xwe dane pêş, me em zû întegrasyon bûn. Di vê yekê de em bi rastî gelekî em serkeftî bûn. Baş e, min xwest ez niha li dîmenê te dinêrim, tu di nava hinek kesan de yî. Te mesela tu bêhtir di çi warî de alîkariya xelkê dikî? Belê mamosta em tercemetiya zimanê Kurdî û Erebî dikim. Em wek erkê min ez întegrasyona sosyalî, întegrasyona kar, întegrasyona werzîşê, bîrokratiya li Elmanya di xelkê me yê Sûrî de ê ku tên nû têne vir nizanin bê çawa ye em bi ware têne naskirin Gava civînê me çê dibin li li ofîsa kar em diçin ez wek erka min ez sê kultura kulturê erebî, kurdî û elmanî ez ser masekê li hev didim naskirin. Bêhtir bêhtir meselen daxwaza alîkariyeke biborîn. Bêhtir daxwaza alîkariyeke çawa ji te dikin ew kes? Ew daxwaza alîkariya ziman dikin. Alîkariya em pelikê wan gava gotêne vir nizanin çavê wan akê girtiye nizanin wê wê çawa bikin wê çawa di ofîsa kar de xwe bisecilînin gava herne cem doktora de gava herne dibistanê cihê sportê nizanin çawa wara kontaktê bikin. Em vê yekê ji wara bi awayekî hesanî dikin. Ne wek ku em hatî vir di berî deh salan de em ji wa re pir hesanî dikin da ku zûtir întegrasyon bibin di nav miletê elmanî de. Hûn ji wan re jî kar dibînin meselen pêwîstiya wan bi kar hebe hûn bi wan re dibin alîkar ku kar bibînin? Belê em ji wa re dibin alîkar, em gelek ofîsa li vir nas dikin, ê ku girêdayî bi ofîsa kar re gêncê ku wextê ku tên Elmanya şehadî xwe bi xwe re tînin, em alîkariya wa dikin wa şehadî wa ji wa re tercimênin, em ji wa re kar dibînin, berî ku wê eqda kar imze bikin em ji wa re şirove dikin da ku zanibin bê li ser çi imze dikin. Ev nakî gelekî giring e li vir. Ew baş e Xesan meselen vê dawî mişkila lemişemil yanî pirsgirêka lemişemil li Almanya heye êdî mafê rûniştinê îqameyê nade wan di vî warî de jî qet ti alîkariyên we ji bo wan têne. pêşkêşkirin? Di vî warî de mamosta gelek zarokên ê ku temenê wa di bin 18 salî de ê ku bê aîletê xwe li vir in, em em bêhtir alîkariya wanakê dikin ji ber ku ewaya di lîsteya Lemşemlê de di sereke de ne. Di pêşî de Em muhawele dikin da ku em wanakê bidine pêş, em ji wa re li vir întegrasyona wanakê ya zimanê ya şixul em wa zû bikin da ku pelikê wa yê lemşemil jî li vir zû bimeşin. Lê wek ku tu zanî jî mamosta ev emrekî siyasî ya. Rast e. Hikûmeta Elmanî piçekî sekinandiye, piçek zehmetî hene. Û em dixwazin yanî heta ji me bê em zêde bikin, em va xorta û va gênca gişa zû întegrasyon bikin ji ber ku pelikê wa jî zû bimeşin. Gelekî spas Xessan Îbrahîm, şêwirmendê karûbarên penaberan ji bajarê Landsberg. Gelek spas mamosta û spas ji bo da û vê derfetê da me. Bijî, bijî. Belê.